Selamun aleyküm temaşevanem Banga Hak TV. İro hecdehe cotmehe ya sala 2023 yani. Ayet aroji. Eğer Allah arikariya ve büke ye zora ve bübennine. Eğer devj arikariya ve berde ma pişti vi ve ki arikariya ve büke. Bila mümin tevekküle be Allah bükün. Hadis aroji. Kese ku Kur'an'ı hem buye lewe nahuine u nadekwendin u diservi halide radize mina miskdanka ku deve ve girtiye. Jibamj diroke agahdar bibin devarin emtev de lebin erandı diroke deyro çıqı umiye. 1867 Amerika'ya Alaska ve Rusya bi 72 milyon dolaran kırı u bu xediye ve. 1892 dinavbera Chicago u New York'e de yekem xata dreja telefone ve bu. 1912 Jiberko hej harba Trablusgar be berdevam dikir, harba Balkanan derket, devleta Osmaniyan mecbur man ko sülhe bixwazin. Devleta Osmaniyan bi peymana uşiye harba Trablusgar be bidawî kir. 1944 Yekîtiya Sovyetan welatê Çekoslovakya dagir kir. 1954 Li Amerîkayê şîrketek radyoya bi transistor keşif kir. Bi vî hawayî radyo erzan bû û li her derê belav bû. 1974 Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Ford qirara Meclîsa Temsîlkaran ya Amerîkayê ya derheqê ji Tirkiyê re alîkariyên leşkerî bêbirîn qebûl kir. Temamê dewletên Ewropayî û Amerîka di hereketa Kıbrisê de Tirkiyê wek îşxalker binav kir û li hember Tirkiyê qirara ambargoyê hat girtin. 1991 Azerbaycanê ji Yekîtiya Sovyetan serxwebûna xwe îlan kir. 2007 Li Pakistanê de êrişeke xwekujî ya li dijî konvoya serokwezîrê berê yê Pakistanê Benazir Bhutto pêk hat, di encamê de 139 kes jiyana xwe ji dest da û 405 kes birîndar bûn. 2014 Êrişên PKK-yî yên bi bahaneya Kobanê li dijî misilmanan dihat kirin devam dike. Vê carê jî li Wanê misilmanek bi hesasiyeta xwe ya îslamî dihat naskirin bû hedefa rêxistina mirted. Di êrişa xwî nimij de Muhemed Letîf Şener hat şehîd kirin. 2019 Şairê ku wek şairê Qudsê dihat naskirin Nûrî Pakdîl rahmet kir.